Li vê derê em nêzîkî salvegera heştemîn ya rizgariya Şingalê dibin. Ji ber wê jî îro wek jin em bijin kom xebatek hate lidarxistin. Li vê derê jî yanî hemû jin yê ku cihê xwe li hemû sazî û destgeha de digirin li vê derê hadir bûne. Bi rastî jî yanî cihê kêfxweşiyê ye heke îro em hemû li vê derê wek jin em karibin hestê xwe yê ji bo rizgariya Şingalê bînin ziman hem jî em hîn zêdetir xwe li milê xweparastinê de kûr bikin. Îro em bijin rizgariya Şingalê herî zêde bi keç û jinê Êzidî ve girêdayî bû. Ji ber zehmetiyên herî bêtir yê ku hatin kişandin keç û jina kişandin. Tiştê herî mezin yê ku hatî kirin bi serê keç û jina hate kirin. Herî zêde yê ku li ber xwe dayî jî dîsa keç û jinê Êzidî bûn. Li vir de lazim e ku jin hî bêtir bi ser xwe were. Lazim e hî bêtir li xwe vegeriyê. Jina Êzidî ya heke dîtî ne tiştekî kêm bû. Êrîşê DAIŞ'ê ku hatine ser jina Êzidî û bi hezara ketine destê wan de, em bijîn ew hêzên heke li vê derê xwe weke meselen em bijîn piştevanên gelê Êzidî xwe ya dikirin, xwe weke hêza gelê Êzidî xwe ya dikirin, hêza jina Êzidî xwe ya dikirin. Li wir de me yek ji wan nedît. Em tenê rastî qetil'am û ferman û girtin û kuştinê hatin kirin. Li vir de lazim e em êdî tirê hêza xwe bi xwe ava bikin. Em îrada xwe ya ku daxilê me de heta niha veşartî bû, em wê îradê derînin derve. Êdî tirê em bêjin tiştekî ku veşartî bimîne nemaye. Jina Êzidî îro ne mihtacî heke yek bi destê wê bigire. Jina Êzidî îro ne mihtac e heke yek pê ve rabe. Êdî tirê him il milê eskerî de him il milê siyasî de, milê civakî de, milê çandî de jina Êzidî xurt bûye. Gihaye asteke heke êdî tirê yek nikaribe îradeya wê bişkêne, yek nikaribe ew şerê taybet, ew hewldanê ku şerê taybet li ser jina Êzidî bimeşiye tirê ti feydeyê wê nemaye ji ber jina Êzidî gihaye asta hera bilind ya tekoşîn û berxwedan û zanebûnê. Li vir de em karin bêjin em weke keçê Êzidî, weke jinê Êzidî, weke rêxistina ku li vir de ava bûyî em hemû jî sipasdarê Serok Apoyî ne. Heke ne ji wî be niha keç û jinê Êzidî ne di vê astê de bûn. Heke ne ji fikir û felsefeyê wî be rast e em dî min dibêjin Yanî felsefeya Êzidiyatiyê felsefeyeke gelek ya kûr e. Lê hema dîsa jî ew felsefe, ew fikir yê ku heqê jinê didayê te, yê ku jin mezin dikir, yê ku jin bi hêz dikir hatibû windakirin. Heta bi asteke gelekê mezin jî hatibû windakirin. Li vir de Serok Apo dewrê xwe leyîst. Dîsa jî Êzidî vegeriyane ser cewherê xwe. Jina Êzidî vegeriya ser cewherê xwe. Jina Êzdî ne cara yekemîn e silahê hildigire, lê her careke ke silah jî hilgirtiye, her careke ke li ber xwe daye jî hatiye temisandin. Çend sala li ber xwe daye û careke tirê hatiye temisandin. Bin lingê xwe de perçixandîne, hêza wê winda kirîne. Li vir de wextê ku fikr û felsefê Serok Apo hate naskirin, wextê ku Serok Apo ew her heşt siwar bi Êzdiya veşandîne, tirê Êzdiya xwe nas kir. Êzdiya îrada xwe nas kir, jina Êzdî îrada xwe nas kir. Ji ber wê jî ev neh sal in Êzidî li gorî vî fikir û felsefeyê li ber xwe didin. Rast e 25 sal in Serok Apo li nêva çar dîwara de ye lê hima ew tişteka dijmin 25 sal e hewl dide nû bi dest xwe biêxe. Îrada van civaka şikênandin hê jî nikarî li nêva çar dîwara ji de lê hema fikir û felsefeyê wê li dinyayê hemûkê bela bûyne. Em jî wek jinê Êzdî yê ku li hemleya Şingalê de me jî ciyê xwe girtî. Rastî jî em bijin li wê wextê em di emrekî kiçik jî de bûn. Lê wextê heke me dîtî ka çawa em bijin HPK, YJSTAR, YPG, YPJ sileh hilgirtin û hatin li ber Şingalê din bandoriyekî gelekî mezin bû. Êdî em jî wek ciwanê Şingalê wan jî sileh hilgirtin û gotin em ê tevlî hemleya rizgariya Şingalê bin. Em niha nêzîkî roja ku Şingal tê de rizgar bûyî dikin. Bi rastî yanî cihê kêfxweşiyeke mezin e. Lê em bêjin ka çi qasê îro em weke Êzidî kêfxweş dibin, em hew qasê şehîdê xwe jî bi bîr bînin, em keda wan jî bi bîr bînin. Ji ber ku heke ne ji wan şehîda ba ew hevalên ku li wan çepera de şer kirî û canê xwe dayîn û pêşengtî ji me re kirin, îro me nikarî em li bajarê Şingal de van gotina jî bikin. Wê heta niha jî Şingal di destê dijmin de be. Rast e, di gelek ciha de propagandê xwe dikin û dibêjin û me Şingal rizgar kiriye yan jî yê ku li Şingal de li ber xwe dayîn em in. Lê em tiştê ku em karin jê re bijîn in û mezarê şehîda şahide ka kê li ber xwe daye û kê şehîd dane û kê Şingal rizgar kiriye. Mezarê şehîda li vê derê dibe şahidê me ka berxwedaniyeke çiqasê me daye meşandin. Li vir de rastiyek heye û yek nikarê vê şîrê jî. Û yeke Şingal rizgar kirîn. HPK û YCSTAR, YPG û YPJ û YBŞ û YJŞ bûn û ev rêya meselen pêşengtiya hevalên weke Şehîd Berxwedan, weke Mam Seîd, weke Zeredeşt, weke hevalê Dîndar, weke hevalê Çeko bi pêşengtiya van hevala Şingal hate rizgarkirin û berxwedaniya Şingalê û hêzê Şingalê mezin bûne. Li vê derê em berî her însanekî Rizgariya Şingalê û salvegera rizgarbûna Şingalê li şehîdê xwe pîrozî dikin. Li hevalê Canfeda, li hevalê Pîr Dogan, li her hevalekî ku dilopeke xwînê li Şingalê de dayî em pîrozî dikin. Li hemû hevalê heke wê hemlê de kedek dayîne û berxwedaniye kiriye em lê pîrozî dikin. Em li miletê xwe pîrozî dikin. Em li Serok Apo pîrozî dikin.